Ji bo qeydkirina xwendekaran heta niha berdewam e. Îsal salek xwendinê gelekî mişter da xuyanîkirin jî bi coş û bi heyecan di nav milet dest pê kiriye. Ji bo xwendekar berê xwe bidin dibistanên rêveberiya xweser êdî dext li ser dibistanê me çêbûne. Di Tiltemir de niha me çar dibistan vekirine li bajar de. Yanî ew dibistan jî bi rastî wek hevala da xuyanîkirin rewşa Tiltemir û Zirgan rewşek ji aliyê ewlehiyê de ne aram bû. Ji ber vê jî gelek dibistanê me hatibûn girtin yanî aramî li bajar çêbûye. Bi rastî milet jî hinekî di nava rehetiyê de niha jiyan dike. Ji bo wê jî yanî sala par jî gelekî dext li ser me hebû yanî gelekî ji bo di refê me de her refek çel xwendekar tê cî digirt. Îsal jî her wiha hejmarê xwendekara hîn bêtir dibe. Ji bo wê jî ji bo peydakirina cî em ji xwendekaran peyda dikin. Hin dibistanê me hebûn ku hin hawn lê ketibûn yanî derbê hawanan derbê ew jî me çeksaz kirin me hewl da em ji wan xwendekaran cî peyda bikin û bi rastî bi coş û heyecana gelekî mezin ew jî bi rastî wekî hevala da nîşandan me dixwest em spasiya şaredariya bajar bikin wan jî gelekî alîkarî bi me kir ji aliyê neqla maseyan ji bo dibistana veguhestina maseyan ji bo gelek paqijiya dibistanan gelekî bi merbûn alîkar û heta niha rewş baş derbas dibe û heta niha jî xwendekar hîn zêdetir dibin. Em nizanin hîna wê hejmara xwendekarê me bigihîje çiqasî. Yanî heta niha em serjimêriya xwendekara digirin lê ema berdewam jî.